Li sala 2008 ji ber giraniya bihayê xwarinê li bi kêmî 10 welatan xwenîşadan hatine kirin. Li sala 2010 ji ber ku seqayê dinyayê baştir bû, berhemê cotkariyê zêdetir lê hat û bihayê xwarinê jî erzantir lê hat. Li heyva du Jack Dio Serokê Rêkxistiya Xwarinê û Çandinê ya Neteweyê Yekgirtî FAO gote dengê Amerîka xetera giranbûna bihayê xwarinê hêj tê bi dimahî nehatiye. Heme eger giranbûna bihayê xwarinê hêjta mayne û nehatine guhertin. Dio got bikar înana hindek berhemê cotkariyê bo dirustkirina kereseyê sotinê egera xwe hebûye li ser bihayê xwarinê. Kereseyê sotinê hêjta digiran û ev jî egerê dikete ser bihayê xwarinê. Ser jimara cîhanê herî ya zêde dibit û seqayê dinyayê jî herî tête guhorîn. Vêca ege me giriftarê tiriştê xwarinê û hişkatiyê li welatin berhemhêner hebin ku hêvîdar in me nebin, dest û dar dê her wekê xwe mînît û nahête gorîn. Hişkatî û bêbarî li herêma Behra Reş bû eger ku Rûsya sêyekîya genmê xwe ji dest bide. Şengin Fen, Serokê Enstîtuya Vekolînê li ser rêbaza xwarinê ya navneteweyî got, li heyva 8 tebaxê Rûsya firotina genmî bo derve berbeng kir û ev bû eger ku dest û dar xirabtir lê bêt. Ji ber hişkatî û bêbaraniyê Rûsya firotina genmî berbend kir û ev bû eger ku bihayê genmê zêde bibit. Bihayê xwarinê li hemî devera wekû êk nîne, lê rêxistiya FAO dibêje sala borî bihayê genmî û genmoka li cîhanê nêzîkî 50 li sedê çû serî. Şareza pêşbînî dikin ku sala bêt girantir jî lê bêt û wekû berî du salê neyêteve. Ji ber ku pitê ji sala 2008 ev sale genim hate embarkirin. Fen dibêje di dirêstî diyar nîne ku sala dibên dê çawa bin. Hizra min ya pêtiviye ku em pêngavin reşt û micid bavêjin. Ege em we nekin ez piştrast im ku me dê kêşeka dî hebît. Fen dibêje li dirêjdem cîhanê dê pêdivî bi hindê hebit ku ji erd û av û jêderê kêmtir, xwarina jimareka pitir ya xelkê berdest biket. Ji ber hindê ya pêdivîya welatê cîhanê harîkariya cotkarê xwe bikin da berhemê xwe zêde bikin. Kêmbûna berhemê û cotkariyê jî renge bibite eger ku bihayê xwarinê zêdetir lê bêt. Aborînas John Anderson dibêje ya bi zehmet e nehêlin bihayê xwarinê wekû sala 2008 lê bête. Herçend em nûke ji bihayê xwarinê dirazînê lê baweriya min hêjta zû ye bêjin ku careka dî wekî sala 2008 lê nahête. Anderson dibêje ji ber giraniya berhemê cotkariyê cotyara berhemê xwe zêdetir lê kirin û heke malwêranî seqayê kêmtir bibin bihayê xwarinê jî dê kêmtir lê êt. Ew dibêje ev cara êkê nîne ku cotyar rêbirî van asanga dibin. Li 10,000 salet borî serjimar her zêde bûye û jê derit me jî sinûrdanin lê em jiyayne ku bi rêka pêşvebirina teknolojiya xwe rê bibin. John Anderson dibêje lê wext dê pêçit heta ku ev pêşvebirina egerê li ser bihayê xwarinê li bazara biket. Lê nûke ew çaverê diket bihayê xwarinê her çi nebit li çend mehit bên her zêde bibit. Ev raporte ji pişka Kurdê ya Dengê Amerîka hate belavkirin.